Hijmara yekemîn a kovara zanist û teknolojiyê ya Zankoyê bi naveroka xwe ya têr û tijî derket. Ev kovar ji ser înternetê wek dîkî kovar, ango, e-kovar û bêperet tê belav kirin. Kovar bi hewildaneke 14 kesan û du demek dûrdirêj de bi kedeke pîroz hat amade kirin. Kovar di heşt beşan de bi 24 mijarên ji hev xweştir derdikeve pêşberî me. Di kovarê de mijara pêşî bi Kurdiya Zazakî hatiye weşandin û derbarê teknolojiyê de agahiyên xweş dide. Piştî Zazakî, kovara Zankoyê bi Kurdiya kurmancî dewam dike û li ser mijarên zanist, biyolojî, erdnîgarî, teknolojî, înternet, mobil, otomotiv û motorsîkletan disekine.